Gurbûna şerê Îsraîl û bizava Hemas piştî pitir ji du mehan pêşhatiyên siyasî û leşkerî tên ta holê. Li gor karbidestên Amerîka Îsraîl hewl dide tunelên Hemas li Xezze ku bawerî heye rêberên Hemas tê dane bi ava deryayê pir bike. Wêneyên li ser înternetê belav bûn diyar dikin boriyên avê ji deryayê hatine rakêşan. Tevî ku Îsraîl zanyariyan li ser hîrkariyên operasyonên xwe nadet, lê dibêje nehêlana torên tunelên Hemas armanceka stratejî ye û ev e nîgeraniye li ser selametiya 135 barimtan ku weheye di nav tunelan de bin peyda dike. Serokê Amerîka Joe Biden ne piştrast e li ser hebûna barimtan di nav tunelan de. With regard to the flooding of the tunnels, Derbarê avberdana ser tunelan piştrastkirin hene ku barimte tê danînin lê ez bi xwe bi duristî nizanim. Her ji dema destpêkirina şer Amerîka bê dû dilî piştevaniya Îsraîlê dike. Lê li vê dawiyê daxuyaniyên rêberên her du welatan nîşanên cudaberiya bi xwe vedigire derbarey bombebarankirina heremekî û bi dawî înana şer û çareseriya du dewletan. Serok Biden pênasîn bi hebûna cudaberiyan kir û huşdarî da Îsraîlê. about I've had my differences with some Israelis. Min cudaberî digel hindek rêberên Îsraîlê heye. Dor ji kamera dibûneyekê da Serokê Amerîka bi tundî rixne li Serokwezîrê Îsraîlê Benjamin Netanyahu girt û li gor kanala ABC Serok Biden got hikûmeta Netanyahu tundtirîn hikûmete di dîroka Îsraîlê de û dijî çareseriya du dewletan e. Di bersivda Netanyahu got êdî ew rê nadin şaştiyên berê dubare bibin û Xeze nabite Hemasistan yan Fethistan. קיבלנו גיבוי מלא. Belê cudaberî hene derbarê roja piştî Hemasê û ez hîvî dikim em bigehîne rêkeftinekê. Lê ez rê nadim şaştiya Oslo dubare bibiteve û ez rê nadim piştî van hemû qurbaniyan terorîst û piştevanên terorê li Xezze bimînin û êdî Xeze nabite Hemasistan yan jî Fethistan. לא חמאסטן ולא פתחסטן. Hevdem digel daxuyaniyên Biden Netewên Yekgirtî deng li ser biryareka agirbesteka mirovanî di navbera Îsraîl û Hemas bi piraniya denga pecirand. Tevî ku 10 welatan dijî biryarê rawestan û ji wana Îsraîl û Amerîka ku ew dibêjin agirbest bi wata yek tiştî dêt ew jî misûgerkirina mana Hemas e. Xalid Fetah Dengê Amerîka.